Tevî ku li bajarê Minbicê hin tevliheviyên ewlehî rû didin lê liv û tevgera xelkê di nava sûkan de normal e. Welatiyên bajêr di bazaran de amadekariya xwe ji bo cejna Remezanê dikin û pêdiviyên xwe ji cilan û şîranî dikirin û didin zanîn ku piştî zelalkirina rêkeftina di navberî Amerîka û Tirkiye de êdî metirsiya wan nemaye. لا بالنسبة للوضع الأمني الحمد لله كثير تمام. Derbarî rewşa ewlehiyê hemû tiştek durist e û xurta çikê masînîn û hêzên ewliyê li 24 demjimêran di nav bazarî de ne. Spas bo Xwedê, çi tirs nîne, hemû xelk baş e û çi tiştek nîne û ne teqîn hene, rewş zor baş e, spas bo Xwedê û ji aliyê xelkê ve alîkarî tête kirin. لا الحمد لله احنا الآن Em niha li ber cejnê ne û spas bo Xwedê rewşa bazaran baş e û rewşa ewlehiyê jî temam e. Tirsa me ji tiştekî tune. Tiştê biçûkên ewlehiyê li her derekê dinyayê çêdibin. Em di bajarê xwe de ne û tirsa me tune. Eger tirsa xelkê heba me yê kes li bazarê nedîtiba. Desteya Ewlehiya Hundirîn ya Rêveberiya Bajarê Minbicê diyar dike ku rewşa ewlehiyê di Minbicê de aram e. Lê dem bi dem hinek aloziyên biçûk derdikevin. Ew jî bi armanca çêkirina rewşeke tevlihev û em tedbîrên xwe li hemberî wê digirin û tekez dike ku wan tevahî tedbîrên ewlehiyê di bajêr de wergirtin û taybet bi hatina cejnê wan tedbîrên xwe bihêztir kirin. بالنسبة للتدابير الأمنية اللي تم اتخاذها من قبل Derbarê pêngavên ewlehiyê ew ên ji aliyê hêzên parastina navxweyî ve hatine avêştin, hêzên me di 24 demjimêran di nav bajêrî digerin. Xalên pişkinînê li dewrûberê bajêrî û di nav bajêr de hene bo parastina ewlehiyê û aramiyê bo xelkê Minbicê û gundewarên wê. Bajarê Minbicê ku di sala 2016 de li ser destê Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymana Navnetewî hatibû rizgarkirin, gelek tevliheviyên ewlehî tê de hatin çêkirin. Ji teqandina trombêlan û kuştina kesayetan û rêxistina xwepêşandanan. Lê her ku dare rewşa Minbicê aram dibe û ewlehî di herêmê de cih digire. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Minbicê.